Guhdarên hêja û delal siba we bi kêf û xweşî be. Belê guhdarê me spêdeya Hêvî FM dest pê kir ez Neda Brahîm Bora me ez ê xelekek bi taybet pêşkêşî we bikim. Guhdarê me wek her sêşem di spêdeya Hêvî FM de hunermendek wê bi me re be li stîdyo. Hunermend îro bi me re ye, hunermendek hêja û delal e ji bajarê Qamişlo, hunermend Selah Osê. Belê mamoste em bi xêr hatina te dikin û ser çava bi te li stîdyoya Hêvî FM. Spas ji bo we jî û spas ji bo karmendên Radyoya Hêvî. Ji wan dibêjim roj baş. Roj baş ji miletê Kurd hemû gere. Roj baş ji va şervanê me re, ji YPG re, ji YPJ re, ji Pêşmerge re ku îro li qadê şer in, şer dikin. Belê silavê me jî ji wan re mamoste. Bejna xwe li ber şehîdan tewînin. Spas ji bo we hemû. Belê em ser çavan bi xêrhatina te dikin careke din. Belê mamoste Selah Osê li cem me hunermendek gelekî xuyayî ye û bi nav e. Rastî em dixwazin bêhtir tu ji guhdaran re bide xuyanîkirin bê Selah Osê kî ye. Ji kîja gundî ye, li kur e niha, li kur rûdinê niha, mala wî li kur e, jiyana wî çawa ye? Spas ji bo te. Ez Selah Osê me. Belê. Ez ji Til Şeîra Aşîtiya me. Yanî ez Aşîtî me. Belê serçava. Sağ sağ. El el Qamişlo mezin bûm. Eglebê li Qamişlo bûm. Belê mamoste. Vê dawiyê ji ber va bûyerê ku çêbûn û ê ê meîşî weke dibêjin em çûn Şamê rûniştin. Çend salekî li Şamê rûniştim. Nêzî çend sala hûn man mamoste li wê de? Nêzî dor heft sala em li Şamê bûn. Li kîja alî? Em li taxa Kurda bûn, li taxa Riknidîn bûn. Riknidîn. Li wê dê karê me dimeşî li wê dê. Belê. Min jî karê çêkirina alavê muzîkê dikir. Tamam. Piştî ku wilo ev bûyer çêbûn, me ji wir dîsa em vegerayên Qamişlo rûniştin. Belê. Û di vê di vê fetrê de gelek cara ez diçûm derve, diçûm Ewropa de. Salê carekê ez diçûm û ez divegeriyam. Belê. Û niha li Qamişlo rûniştî me. İnşallah me li Qamişlo mênin jî. İnşallah, inşallah mamoste. Belê. Telefonek mar heye. Alo, siba we bixêr. Gelekî siba te jî bixêr xwişkane da. Çawa yî? Serçava, serçava birayê Salih. Çawa Halê we yî? Sax bi Rebbî, hûn çawa ne? Wele ser serê me, ser ser û çav, Radyo Hêvî. Spas ji te re. Spas bo we. Serçava, birayê Salih mamoste Salah Osê bi me re ye îro li stîdyo. Tu dixwazî çi jê re bêje? Wey ser sere û ser çava birayê mamosta Selah Osê. Spas ji bo te jî. Te min nas kir birayê Selah? Qusûrê efû bik. Salih ew ê seqet. Wey ser çava. Te min nas kir ne? Gelekî bi xêr ser çava. Me zû dema hev nedîtiye. Belê were erê welah rast e. Carekê dihatim ba te dikanê jî. Ey ser çavê min. Û çava min ji te lê da te got qata Seyîd Gabarî ye. Ser çavê min roj baş ji te re. Wey ser serê min û ez gelekî spasiya te dikim û dengê te yê wilo qirar. Erê. Wa fenniyen şû vî meselê ha. Yawa yaw. Dengê te qirar ewa canê bihara me hat canê. Ez hêvî dikim tu wê bêjî. Belê birayê Salih tu hêviya vê stranê ji mamoste Salah dike. Gelek êrê dibê canê bihara me hat canê canê canê. Ez spasiya we teva dikim. Walla ana berî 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 em bikevin cihê kontrolê de em behsa vê yanî min dixwest ev ev stran bê. Tu bi qedirê xwe dike. Erê walla. Ana me bihêlin bêj mamoste me bihêlin. Yê ser serê me gelekî spasiya we teva dikim û ez gelekî çavê te maç dikim birayê Salah. Belê spas. Tê stranê diyarî kê bike birayê Salah? Bi xwedê ez diyarê hemî kurdan dikim. Belê. Û diyarê kurdê vê dikim bavê lava bine. Bavê lava felan bavê lava ye ku bavê lava be ji Qamişlo dernakeve. Belê. Walla ez dernakevim înşaallah heta. Canê gelek munasema Xweda ber min got mê te derxim min got eûzû billah. Qamişloka min ez jê narim. Belê. We spasiya we teva dikim gelekî ez naxwazim rê li ber xeyrê xwe bigirim. Ez gelekî spasiya we teva dikim. Em jî spasiya te dikin û mêstrana dirêzê de diyarî te bikin. Spas bo we. Belê serçava. Spas bo te. Mamoste tê çi stranê ji birayê Salih re bêjî? Ew ew daxwaziya strana canê bû. Belê. Bes a niha berî berî canê min strankê bêjim. Belê kerem bike. Berî tu bêjim silavê te gihanê min bêje. Na na eva ya dûra ji bo ez jî lensê xwe bi te re bistînim. Belê kerem bike mamoste. Vaye dîlbera min, vaye şêrîna min, vaye dîlbera min, vaye şêrîna min. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Gelkîn bêriya te kiriye, gelkîn bêriya te kiriye. Ez û tem xweş heval bûn, ji zû dem dost û yar bûn. Ez û tem xweş heval bûn, ji zû dem dost û yar bûn. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Gelkîn bêriya te kiriye, gelkîn bêriya te kiriye. Dûrbûna te dijwar e, dilên bo te hejar e. Dûrbûna te dijwar e, dilên bo te hejar e. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Ji zû dem tu nedîtiye, gelkîn bêriya te kiriye. Gelkîn bêriya te kiriye, gelkîn bêriya te kiriye. Belê saet xweş mamoste ewlo a xweşik ji min re. Belê em spasiya te dikin mamoste. Telîfonek di me re heye. Elo siba we bixêr. Elo merheba ji we re. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebî hûn çawa ne? Wallah elhamdulillah saxî. Belê kerem bik. Birakê Salah fenanekî kevn a. Belê bavê Fer. Yanî ji yanî ji me kevntir e û ji me meztir e jî emrê xwe yanî. Fenanekî kevn û bêhtir stranê wî wilo wilo weke weke xwarinekî wilo tewaş. Şêrîn in ser dil. Weke birincekî tirûnê erebîlekî ew savarekî tirûnê erebîlekî û dixweşik û ava goşt tevlî kê û dixweşik bixwe siba eydê. Belê bavê Fer. Ez dixwazim silavekî lê kim. Belê kerem bik. Birayê Salah merhaba. Serçava gelekî bi xêr. Wala bi qeytê nas bikê ne. Xwedê dengê te ne xerîb e ser min. Ka bêje bi yanî ehzer. Ya zaro dihat me cem te dikarê ya ma xabo. Wey serçava wala dengê te ne xerîb e. Divê tu min nas bikî. Wa bavê Fehed heram bo gişa xwe li dikanê digirt. Na wellahî tu sibat li dikanê wellahî çend cara ez bêzê bêm ez wilo tu xwe nabînim carna jê wilo ez teban dibim carna jê sar e carna jê wilo mecal nakî tu sibat li dikanê yî. Wey serçava kengî to rê. Ez sibaha gelkî naçim va va roja wilo pirsgirêk ne me hene. Wellahî selamê selamê înşallah ez pê hesam. Ez pê hesam wellahî. Divê ce min az bika. Wey tisam Ya ez pêr dihatim dikanê. Ya bi Xwedê ka ka bêje wella zakîre dayik bû. Wella tu xweşik min nas dikî yaw. Aşîtî jî. Tu xweşik min nas dikî. Ez ne aşîtî were xerbî me tu xweşik min nas dikî. Na na tu aşîtî. Ya bu nav aşîtê de mesel mesel. Aşîtî ji wilo pê bi bavê Fehed. Ser çava ser çava. Ela ela. Ewê ser çava gelekî xêr. Ela. Ela ela ser çavim. Bavê. Hewna bêje na ez bêjim ba. Ya xî navê min vir de bavê Fehd e. Wey ser çava ez ez zanim ez te nas dikim bi ela. Çawa yî? Xwedê min digoze teleba vê sira te kum wa te got bez ez telebayeke dî te bikim. Ewa dibê ez ê bimirim yar. Saliya wê ji min re tu ji bîr nekî tu ji min re bêjê wê gelekî baş bî. Bes tu jî tê yekê ji me re bêjê ha. Estagfirullah elazîm ez ê piştre wer me cem te zê bêjim ya. Ez em tu jî hunermend î. Ez ê pê me cem te zê bêjim ya. Wî ser çavên. Belê bavê Fehed dê stranê diyarî kê bike? Ez diyarî wî dikim û ez diyarî we teva dikim. Belê spas. Û ez diyarî ez ser we dirêj bikim biskila yanî ez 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 dirêj bikim ez bêjim ez we ser we dirêj bikim. Xem nake kerem bik bavê Fehed bêj. Ez diyarî Diya Diya Evdixenî dikim. Belê. Û û Saleh û Înas û Rojda û navê çiya va Terbespiyê navê çiye Hêlîn û ew keçika biçûk. Belê dibistan. Carê navê bêjin bavê Fehed aciz dibe. Ez dixwazim navê hineka bêjim ez bawer dikim ku ne li ber radyo bin vê siba. Belê. Heşt şînî meselin ez silavên we ji dikim ala kulî hal. Belê silavê me jî ji we. Saeta we tev xweş û divê tu strana min ji bîr nekî ez ê bimirim yar. Ser çava ala gelekî bi xêr. Ser çava bavê Fehed. Spas ji bo. Mamoste tê cîbîne rewayî belê. Em nikarin daxwaziyayê bijîne ala delaliya gelekî. Ew jî hunermend e tembûrvankî xweş lê dixê. Gava bimirin yar ronetul be serê min Qet ku negirê yar nederîne kulê min Gava bimirin yar ronetul be serê min Qet ku negirê yar nederîne kulê min Dest deyne ser tirba min Bingire xwe rojêt min Dest deyne ser tirba min Bingire xwe rojêt min Nû jiyanek nû jîn bibî Nû jiyanek nû jîn bibin ez. Berez bimirim yar te nebînim bi kovan Dilê te yê xembar ji min ew ne kîloman Gava bimirim yar te nebînim bi kovan Dilê te yê xembar ji min ew ne kîloman Dil û can bo te qurban her bijî tu dilovan Dil û can bo te qurban her bijî tu dilovan Nû jiyanek nû jîn dibin ez Nû jiyanek nû jîn dibin ez. Ber tirba min yar re serî mala te bî Her sibê û êvar dibim qubla te te bî Ber tirba min yar re serî mala te bî Her sibê û êvar dibim qubla te te bî Dest deyne ser tirba min bîn bîra xwe rojêk min Dest deyne ser tirba min bîn bîra xwe rojêk min Nû jiyanek nû jîn dibin ez Nû jiyanek nû. Mamoste telîfonek di mer heye. Elo? Sibawa bixêr. Ser çava sibawe jî bixêr. Çawa ne? Sax bi Rebbî. Çawa yê birayê Ebdulhelîm? Ya lew salan saeta we xweş li ser vî mamosteyê delal û hêja we anîne. Belê ser çava birayê Ebdulhelîm. Xwedê Salah Osê ne got dengekî windayî dengekî di can û dilê Na mamoste birayê Ebdulhelîm me negotiye. Erê wele Ez Selah Osê ez di 75 76 li cema mamoste bûm li Tilşehîrê. Wî ser çava demekî Belkî tu min nas nake bes ez te nas dikim. Wî ser çava. Ez salkê li wir mamoste bûm. Demek dirêj e erê wele. Fe ê me ez dixwazim yanî karkî di zûdetir bike belkî tu karkî bi şixulkî didî. Wela dengê te û awazê te gelekî xweş in. Spas bo te wallah em jî wilo ne dizanê ev huner jî me go mero da ser ya huneriyê wek namekê ye divê ki bi emanetî bigihênê. Tamam tamam. Bes yanî ne rok û do ne û salek û do ne. Yanî heta rok ji emrê mero mabê divê mero berdewam bike divê meselê de. Bes carina wilo Bûyerin çêdibe meselen ew cemdadinek çêdibe mero lo netîca zirûfna tiştine wilo ev çêdibe mero disekinê bes înşallah em berdewam in û em ê tiştine nû yî xweş hê xweştir hûn ê guhdar bikin înşallah demê pêş de. Pirseke ji te bikim, strana silavê te giya min helbesta kê yî? Spas ji bo vê pirsa te zanê gelkî baş bû te ev pirs kir. Ev yanî ev stran taybetî ke wê li ba min heye. Erê. Stran bi xwe wek dibê bûyerê wê bi min re me taybetî ji bo min in yanî. Temam temam. Ji ew bi xwe jî ji gotinê min in. Temam. Bes awaz min îqtîbas kiriye bi rastî. Awazê min îqtîbas kiriye bes gotinê wê ê min in. Baş e. Em Yanî zûlo carna car carna gotina mir derdikevin stran. Stran gelekî xweş e. Yanî bandora wêna li ser rihê me rohê ye. Dizane ev stran ev stran bûyerê bi her xortî re derbas dibe. Çi keç be çi kur be. Dizane pirsgirêtik heye di hêvî de û yimkin di ê di de. Em dibê kanî ji me re deynin ser ew qewresa keçikek bi ser distirê ne tembûra esasî ye. Erê. Em dixwazin yanî di hêvî de jî yanî em ê carê bixwazin bes a tembûrê a esasî te strayî. Aha. Erê erê. Tu li ber min ketî mamoste. Belê belê. Bile mimkin yanî ez rejê ji te dikim wina wina wine yanî a tembûra esasî hûn têxin kompûterê xwe de. Ev stran di heşteyê de min çêkir. Di 82 de min tomar kir. Di 82 de. Belê. Tedî wê çaxê grûpê muzîkê nebûn, ew teqniya zêde nebû. Tembûrê tenê me wilo wek dibê live, wek dibê wilo mubaşer me secilan û her tiştê wilo mubaşerî live bêhtir dikevin dila de û bêhtir ihsas tê heye. Îca em dixwazin têxin kompûterê ê mamoste Hesan û mamoste Mesûd. Belê, belê. Û tê ji me re bistirê. Yanî ji dev ji te naqerim heta tu îro nestirê, ana nestirê. Ana, ana, birayê Ebdulhelîm. Ez jî ji vê swê dibdû de muzbendî vê stranê. Erê ya ma em giş li bende ne welle. Belê welleh rast e. Û dûrê. 2050 de tedî stran tomarkirina a kevin bû hew dihat bikaranîn di studyo de. Îda ji min xwestin ku em nû kin. Ya ma ne ne ka a berê û ka a na lo ferq Bes gelek. îca wilo wek dibêjê ew ew ihsas û ew Na ew hest têhanê tune ew hest tune. Stranê berê bi Erê berê erê zanim ez zanim. Zindî dihatin gotin. Ne wek ana ser komputerê hazir dibin te dî wilo stran hazir dibê ne mero grûp dibînê ne azifa dibînê wilo mero tenê di xurfekê de dibêjê ew ihsas mero çê nabê te ne wek mubaşere yanî zindî bêjî. Îca ji ber wilo a kevin daymen tiştê. Erê wellahî ji mer xistimana komputerê ê ê Hesan û ê Mesûd de. Em ê ji wan xwazin wella belkî li ba min hebe ez bidim. A a bid wana te Heye xilas birayê Ebdulhelîm li cem me heye. Ê ya de li cem me heye wê rojê min xwest car dî ewa keçika kewre spêrê wella erê ma em nabêjin dengî wî nexweş e. Qey te ji kêr got ji Hesan yan ji Mesûd? Wella nizanim yimkin Mesûd bû. Bîkon Mesûd bû xelas wa Hesan serê xwe ji mer dihejîn. Ê xelas sibe ez ê îro bixwazim ha car Ser dî. çava birayê Ebdulhelîm. He baş e silavê min ji we re. Ser çava. Û saeta we xweş û ez gelek spasiya we dikim li ser vî hunermendê hêja û delal. Belê Saet xweş. spas ji te re jî ser çava. Mamoste slavê te gihane min. Mecbûr in. Yala. Tembûrê tenê bêjin. Ma yanî gelek gelek stran hene meselen. Ê hunermend ew jî wek dibê goşt û xwîn e, hemû ehsas e. Yanî gava wilo zindî dibêje û wek dibê bi live yanî ecnebî mubaşer dibêje ji milet re û milet jî darî çavî bi bêhtir ew ehsas meror çê dibe. Digiyê, bêhtir digiyê. Bêhtir yanî ji dila digihê dila. Belê rast, kerem. Ema wextê di ana di misecelekê de guhdarî bike û ser yanî tomarkirina nûyî a vê demê ew ehsas di stranê de namêne. Mêrê bes tê guhdarî ke û meşê hew. Yanî ew piştî ku xilas bû stranê ji bîr dike. Bi rastî yanî her tiştê Resen yanî ji bîr nabin. Dibin demekê dibin folklor. Keremek mamoste. Silavê te gihane min li ser sere û li ser çawa ew mektuba te giha min li ser sere û her du çawa Silavê te gihane min li ser sere û li ser çawa ew mektuba te giha min li ser sere û her du çawa. Ew mektuba te min xwendî, min rengê te têre didî, Di te zê bimirim bê xwedî, lê dilê min maye teva. Ew mektuba te min xwendî, min rengê te têre didî, Di te zê bimirim bê xwedî, lê dilê min maye teva. Silavê te gihane min li ser sere û li ser çava Ew mektuba te giha min li ser sere û her du çava. Bê te ez her dem mêrî me, bi dost û yar û xwedî me, ji te pê va min dil nîne, ji xemînî hemû gava. Bê te ez her dem mêrî me, bi dost û yar û xwedî me, ji te pê va min dil nîne, sonda min va her du çava. Silavê te gihane min li ser sere û li ser çava Ew mektuba te giha min li ser sere û her du çava. Heta ku min tu nas kirî Nîvê emrê min bihorî Canê xweştir bikin gorî Sonda min wa her du çava Heta ku min nas kirî Nîvê emrê min bihorî Canê xweştir bikin gorî Sonda min wa her du çava Silavê te gihane min li ser sere û li ser çava Ew mektuba te giha min li ser sere û her du çava. Lê saet xweş mamoste dengê te li dinyayê be. Mamoste Hesan telefon mir heye? Belê mamoste em dixwazin piçkî vegerin çûkaniya te. Em behsa çûkaniya çûkaniya te bikin dema ku tu zarok bû. Gelo di kîja demê te de dest bi karê huneriyê kir yan jî wek ku dibêjin te li çi aletê xist ew amora herî nêzîk bû ji te re? Belê em li gunda bûn. Piştî piştî sefê îptîdayê piştî sefê şişa em hatin bajêr. Belê. Me sefê hefta xwend. Wê heta wê çaxê jî ne heya min ji hunerê hebû ne heya min ji tembûrê hebû ne Belê. li mamostayê muzîkê got her yekî alavekî çêke ser destê xwe yanî wek wezîfe wezîfe Erê, erê, wezîfê belê. emeliyê digotinê dê biçe. Tamam. Ez jî hem çi tiştek li bîra me tune ji tembûrê pê ve tembûr jî tune ne divê em tembûrekê çêkin. Galonek darek ba ez bawer im her kesê wê çaxê de elimî ye tembûrê ser tenekê elimî ye. Belê rast e mamoste. Carê me digot tembûra tenekeyî. Me anî medresê subhanallah wilo dengê wî jî pir xweş bû. Heya mamosta ku ez ê têxim mareda medresê de. Belê. Û wê çaxê wilo tiştkî mir çêbû yek dî çêkir. Di malbatê de ev tişt yanî wê çaxê digo guneh e ne digo eyb e. Belê berê berê gelekî ev tiştana hebûn. Kesê ku dixwest karê huneriyê bike yan jî wek ku dibêjin ezif bike ew disekinandin. Belê heta digo bi ilmê şêtên e. Belê. Yanî bo hevalê şêtên. Belê mamoste. Me îhtîramî ji şêtên re yanî. Ew ev ev hest min re çêbûn û Yanî ne got kesî ez fêrî vê tembûrê kirim ji ber xwe ev tişt min re çêbû. Belê rast ma. Wek dibê dost û hevala dîtin ka lê xwe ka ji me lê xwe me baz dan me çola lê dixin tevî em li gund bûn. Ji bo bavê me deynekê me me çû bi dizî lê dixist. Û me tembûrê xwe winda dikirin, me dişkandin. Heta careke wek niktakê me çêbû. Hingî me çê dikirin dişkandin. Ew galonê zeyta şel bûn. Dengê wan xweş bû gelekî. Neman pir hew peyde dibûn. Me me dîwarek dît di gund de ji dêla kerpîçekî ve ew galon danîbû. Belê. Min got hevalê xwe, hevalê min jî hevalê çûçikanî ye hejar ez gelek silavê min jêr hene. Belê mamoste silavê me jî jêr. Min got wer min yek dît. Bes zehmet e got çilo zehmet e min got wela ji dêla kerpîçikî û dîwar de. Hûn ê mala xelkê xerab bikin. Zistan bû jî da dîwar jî wilo baran lê kiribû şil bû. Belê. Taliya şevê me çû me xwe da dîwar me dîwar da erdê me re ji galona xwe. Di wê şevê de me çêkir me lê jî xist. Çêbû. Ew ev tişt yanî ez bawer im kesê yanî hunerî wek bizirakê di mero de tê şandin ji ji destpêka ku mero tê jiyanê. Yanî ew tiştekî Xwedê didê mero ne Rastî mamoste ew we gote got mucared mewhîbe hebe her tişt pêr tê yanî mucared tu piçkî ser xwe bişoxile ey kes bixwaze wê wê bi ser keve. Rast e vê vê dawiyê me dî wilo bê xwendin û bê ilim jî nabe hunerî xaseten muzîk. Me weke dibêjin me bi ser xwe giriyan me me em geran me têla kirin. Belê belê saeta te xweş mamoste telîfonek me re heye. Elo siba we bi xêr. Ya te jî bi xêr çayne de. Serçava sax be min çawa ne? Baş im siba bê hêlîn kire. Serçava hêlîn piçkî dengê xwe hild. Alo baş e. Serçava mamoste Selah Osê bi te re yê hêlîn min e bê çi daxwaziya te jê heye. Aha ez bi xêr hatina te dikim mamoste. Spas ji bo te tu jî bi xêr hatî. Sax bî Robî stranekê ji te daxwaz dikim. Kerem be. Got navê min tê dibe bes sir soqax e. De ka stranê jî be ji bo mamoste dikaribe ji te re bêje. Ne welleh nîne bes hema min ser soqayê hema navekî min tê dibe. Yala çê dibe û ginavê te tê tune bi çê nabe. Welleh. Baş e Hêlîn tê stranê diyarî kê bike? Diyarî xwe tenê dikim û xelkê te re bes bîye. Belê. Spas ji bo te Hêlîn em bi rastî yanî stranê min hemû jî nav tê de nînin ev û stranê min hemû jî yanî teqrîben evînî ne. Bes em ê em ê stranekê demê pêş de ser navê te çêkin înşallah. Xelas Hêlîn li bend e. Temam ser çava Hêlîn. Ser çava. Mamoste strana me yê dirêzê di çi ye? Wala kêfa we ye. Kêfa te yê. Çi stranê ji me re bêje em ê diyarî Hêlîn bikin û çi kesê ku li me guhdar dike. Kerem bike. Gelkî wilo nayên bîra min. Kerem. Em Em ê kaniya ava heyatê bêjin. Straneke vînê ji gotinê şairê Nemir Cegerxwîn. Ew jî di 95 de me gotiye. Ew diyarî ji bo Hêlîn û ji bo guhdara hemû kan. Kaniya ava heyatê. Şekir û qend û nebatê Keniya va heyatê Şekir û qend û nebatê Wey li ser çavê min hatê Dil ji min bir eqlê yadê Wey li ser çavê min hatê Dil ji min bir eqlê yadê Dil ji min bir eqlê yadê Dil ji min bir eqlê yadê. Li yadê min ku dîtî ew bi rojê Dil ji min bir ax li yadê Dil ji min bir ax li yadê Dil ji min bir ax li yadê. Ebrûên xwar û zirav dêm û bisk bûn dav û dav. Ebrûên xwar û zirav dêm û bisk bûn dav û dav. Lê dema da min silava dil ji min bir ax li yadê. Lê dema da min silava dil ji min bir ax li yadê. Dil ji min bir ax li yadê. Dil ji min bir ax li yadê. Wê silav da min bi çava Agirek berda hinava Wê silav da min bi çava Agirek berda hinava Wey Xwedê mala te ava Dil ji min bir ax li yadê Wey Xwedê mala te ava Dil ji min bir ax li yadê Dil ji min bir ax li yadê Dil ji min bir ax li yadê. Lê saet xweş mamoste. Biborin me piçikî ji bîr kiriye jî. Xem nake tu çilo bêjî xweş mamoste saeta te xweş. Telîfonek me re heye mamoste em ê lê vegerînin. Elo sibawa bi xêr. Ela serçava siba te jî bi xêr. Serçava. Çawê Newroz mire neda mire yanî. Belê ez nedam. Çawê neda. Hele tu sax bi serçava em çawa ne? Wala elhamdulillah ma tu baş bî em baş. Sax bi Mihemed Newroz. Ha Mihemed belê. Serçava Mihemed kerem bik. Ez bo silavekî mamoste kim. A kerem bik. Çawê mamoste. Serçava gelekî bi xêr. Halê te îsê te. Baş in spas tu sax bî elhamdulillah. Me gomê strana ji te daxwaz bime ser keyfa te bî. Wey tu sax bî serçavan. Neda. A kerem bik Mihemed. Ez ê sualekî jê kim ji mamosteyê me. A kerem bik. Min got dibêjin te xwe stranbêjekî kurd de ro qet distrênî yanî şerê te ro çikê te çawa ye ser yanî stranek. Çawa fêm nekir? Dema ku strana dibêje hestê wî çawa ne yan jî şiûrê wî çi ye? Eywa. Êm gelekî êm gelekî kêfa min stranê ye pê. Yekî stranekî bêj bin û distrênê kêfa min pê ye wek dixwazim. Saet xweş dizane gava me ro strankê dibêje. Ji ya yekemîn yek ji xwe re dibêje. Erê. Yanî em aniha goz distrênim, ez ji xwe re distrênim. Yanî heya min ji kesî nîne. Bi vê di wê şaxê de yanî ê guhdar jî dihsê ku ew stran ji bo wî tê gotin. Yanî gava ez xwe razî nekim, ez nikarim te jî razî bikim bi stranê. Yanî ê kesê dengbêj wilo ye, ez bawer im dengbêj hemû wilo ne, nizam her yekê îhsasek li ba wî heye. Bes ê min ez wilo ez dibêjim wextê ew stran min qaneh neke milet jî qaneh nake weke dibêje. Îca ez qenaeta min strankê tune be ez wê stranê nabêjim ti cara yanî ez nikarim bihêlim tu jî hijê bike. Spas ji bo vê pirsa. Neda ez vê stranê diyarî bavê Tehsînê jî dikim. Belê Mihemed. Û ez diyarî stranek bêjekî kurd hebê ez diyarî wa dikim. Belê. Û ez diyarî komê xwe yê Narîn wê Newroz yê Xelas diyarî hemû wa dikim. Belê Mihemed ser çava. Diyarî te jî dikim. Ser çava. Silavê me ji va komara hene me ji bo re kar kiriye. Saeta we xweş Newroz. Ser çava birayê Mihemed. Belê mamoste me çi stranê bêjin niha ji guhdarar. Ez dibêjim strana canê em bêjin. Ne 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 hazir e. Ne hazir e. Tê nikaribana stranekê ji me re bêje? Belê mikarin. Yala, Bas kerem. ka mişkile nayên bîra min ji min dixwazin. Stranê tew nayên bîra te mamoste. Stranek heye zû de min gotiye ew bi xwe yanî stran bi xwe eslê wê soranî ye. Dibêjim Şemal Saeb digot bes te dî soranî me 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 bi kar netanî hingî mihê jê kir ev stran. Ji gotin min ji cem xwe danîn ser. Evînî ne ew jî. Kerem bik mamoste. Em ê bêjin înşela kêfa we jê re were. Ti carî wilo min zindî negotiye di muxawela de ev stran û ez bawer im tescîlata de jî kêm e. Kerem. Heta kengî ez ê nav derd û xema bim. Heta kengî ez ê di nav derd û xema bim. Ev çende sal in ez bendewar im Ev çende sal in ez bendewar im Ev çende sal in ez bendewar im Ev çende sal in ez bendewar im. Tim dinalim her ro bi hawar û bîrî Jêr dibêjim yarê tu cewher û zêrî Tim dinalim her ro bi hawar û gîrî Jêr dibêjim yarê tu cewher û zêrî Bayê vînê dila te şînê Bayê vînê dila te şînê Bayê vînê dila te şînê Bayê vînê dila te şînê. Tim dinalim her ro bi hawar û bîrî Jêr dibêjim yarê tu cewher û zêrî Tim dinalim her ro bi hawar û bîrî Jêr dibêjim yarê tu cewher û zêrî Bayê vînê dila te şînê Bayê vînê dila te şînê Bayê evînê dila te şînê. Belê mamoste saet xweş. Kevin de em zû de negotiye me ji bîr kiriye. Belê saeta te xweş gelkî xweş bû. Hesan telîfonek me re heye. Elo siba we bi xêr. Siba te bi xêr min de. Ser çava siba te jî bi xêr. Çawa yî? Sax bi hûn çawa ne? Baş im sax bê. Roj da te rê. Ser çava roj da min te nas kir. Ê baş e. Belê roj da kerem bik tu dixwaze tişkî ji mamoste re bêje. Bi xêr hatina yî dikin. Spas ji bo te. Çayî mamoste? Baş im spas. Tu cîranê me yî ha? Ê ser çava. Sax bi Rebî. Dikana te li dişara me de meyselûn. Ê ser çava e. Sax bi Rebî. Werşa min e. Belê. Belê mamoste straneke vînî ji te daxwaz dikim. Baş e kerem bik. Yeke ser kêfa te. Stranek çi roj da? Êk evînî. Evînî. Erê Rojda, tê diyarî kê bike? Ez taybetî diyarî xwe û hêlîn dikim. Hêlîn aciz û îro diyarî min neke min neke diyarî wê dikim. Niza îca ev di nav we de yî hûn bêhtir bi hev zanin. Belê. Belê Rojda, Û belê spasiya diyarî te. hemû guhdara jî dikim. Spas ji bo te Rojda, niha yek bênim bîra xwe xweşik min ji bîr kir niha. Ê dewam nakî mamoste. Baş saet xweş. Spas Belê belê. Rojda, spas. Serçavan me strana dirêzê di diyarî Rojda û Hêlîn jî bikin. Mamoste tê strankê bêjî yan? Kêfa we ye. Bira ez bênim bîra xwe. Yala maş çê dibe. Me behsa stranê te bêhtir bikin mamoste. Te ti albom tomar kirine yan jî stranê te giş wek dibêjin single bûn? Rast e me heft kasêt tomar kirin. Yanî ya ya herî dawî 2005 de û ya herî yekemîn. Ya a yekemîn ez dixwazim em behsa wê bikim. Di Di 79 de bû. 79. Ew navê çi bû mamoste? Navê albomê. Wela hat naskirin stranek evînî tê de bû biska ser çava hilê. Biska ser çava hilê. Ew çaxê û mixabin ew wê çaxê rehma Xwedê lê bê hunermend Muhammed Şêxo baz dabû ji vê de te dî muleheq bû. Gelek şubhet di navbera dengê min û wî de hebû. Rast. Yanî heta giha dereca ku ew kasêt ser navî hat belakirin teban tecîlata çikayî îstiglal kirin. Di wê çaxê de yanî kasêta yekemîn bû. Belê. Stranên jê tên bîra te mamoste yan? Xwedê ez ê muhawele kim bên bîra min. Belê em ê li telefonê vegerînin heta wilo tê bînî bîra xwe. Elo siba we bi xêr. Nur, Sabah el xêr. Sabah el werd. Çawana? Ser çava cav Te jî li werd û li asmîn û li utûr killa. Wey spas. Ji mêvanê te re ji Ferah re jî. Spas. Spas ji bo te jî. Siba te jî. Fennanê ev fennanê stranî xweş. Sax bê spasiya te. Sax bê Xwedê emrê te dirêj kê. Û ez va va stranê te û lehmê te û timam ez diyarî dikim cemî'ê mustem'ê hêvî FM re. Belê ca Abdulxenî em jî diyarî wa dikin. Sax bî û stranek ji ê Mihemed Şêxo yê xweş hebin yekê ji me re bêje û. Ser çav ser çavan ez ji te re bêjim. Çi stranê dixwazî? Wela Li ser kêfa me bê. Stranê giş xweş in. Erê wela Stranê tev de xweş in. A Nisrîn jî xweş e a Nisrîn. Ser çavan. Sax bî oxir bê. Belê ca Abdulxenî ser çavan. Strana dirêzê de diyarî ca Abdulxenî bikin û Rojda û Hêlîn mamoste kerem bikin. Ez bênim bîra xwe ji bo Rojda wan e. Ev stran di 79 de min gotiye. Yanî demek dirêj e gelekî ji wê çaxê de. Hîn em çênebûbûn mamoste. Kerem bikin. Diska ji ser çava hilê ay delalê nazik dilê Diska ji ser çava hilê ay delalê nazik dilê Dixwazim tu dilê min nehêlê û ez çi bêjim bêj min belê Dixwazim tu dilê min nehêlê û ez çi bêjim bêj min belê û ez çi bêjim bêj min belê. Dilê min ji bo te bivîna, dil bi dax û bi bêrîna. Dilê min ji bo te bivîna, dil bi dax û bi bêrîna. Derman va bigihîne, ji xeynî te dermanî nîne. Derman va bigihîne, ji xeynî te dermanî nîne. Ji xeynî te dermanî nîne. Biska ji ser çava hilê, ay delalê nazik dilê. Biska ji ser çava hilê, ay delalê nazik dilê. Dixwazim tu dilê min nehêlê, û ez çi bêjim bêj min belê, û ez çi bêjim bêj min belê. Belê saet xweş mamoste. Em bi hêvîna ku ev stran li gor dilê ca Ebdilxenî bi û Rojda û Hêlîn. Ez jî hêvî dikim. Belê mamoste. Strana Mihemed Şêxo jî ji bo ca Ebdilxenî me bêjin Kerem bik. Ya kerem bik mamoste. Ay lê gulê gula min. Şêrîn el ber dilê minê Eylê gulê gula minê Şêrîn el ber dilê minê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê tên kuştinê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê tên kuştinê. Rengê te yê pir delalî Dilbir li ser te dinalî Rengê te yê pir delalî Dilbir li ser te dinalî Te nebînin bi vî halî Amanc û qedera min î Te nebînin bi vî halî Armanc û qedera min î Aylê gulê gula min î Şêrîn el ber dilê min î Aylê gulê gula min î Şêrîn el ber dilê min î Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê tên kuştinê Ez gulê nadim malê dinê We ser gulê tên kuştinê. Gulê kesk û sar û zer e, nîşana alê li ser e. Gulê kesk û sar û zer e, nîşana alê li ser e. Êdî reng spî cewher e, şêrîn û qaymana min e. Êdî reng spî cewher e, şêrîn û qaymana min e. Aylê gulê gula min e, şêrîn el ber dilê min e. Aylê gulê gula min e, şêrîn el ber dilê min e. Ez gulê nadim malê dinê, we ser gulê tên kuştinê. Ez gulê nadim malê dinê, we ser gulê tên kuştinê. Saet xweş mamoste, telîfonek mir heye. Elo, siba we bixêr. Siba we bixêr. Ser çava. Çawa ne? Sax bi Rebbî, hûn çawa ne? Baş elhamdulillah. Merheba mamoste. Ser çava gelek bixêr. Çawa yî? Baş im spas, çawa yî? Elhamdulillah. Saet xweş bû tu hatî vê bernamca xweş me dengê te kir. Sax bê, sax bê, saeta we jî xweş. Mamoste ez ê şekî ji te bêjim. Fermo. Eyn daweta ciya min bavê min te lê daye ha. Em daweta dê bavê gelek e lê daye. Ez strankê dixwazim ku te ewwel merra gotibe û gelkî kêfa te ji stranê resî. Bi Xwedê baş, baş ev. Ez diyarî we dikim û ez diyarî malbata xwe dikim. Ser çava ez ê tiştekî ji te re bêjim. Daweta xortekî min lê xist. Ez bawer im li Girsor. Piştî wê bi demekê yanî bi çend salekî dirêj dîsa ez çûm nefsa wî gundî nefsa wê xurfê Go go zû de hatibû li vir dawet kir lê xist min got erê wala. Erê. Go la daweta min bû. Min got rast e min daweta te lê xist. Got zanî ana daweta kê ye îja? Got dawet got daweta kurê min e. Erê ji hesab li cem te. Erê wala baş bû. Erê. Caynas haziriya xwe bik ji bo mamoste vê daweta te jî lê xe. Înşallah înşallah înşallah. Çê dibe? Eyn mamoste amê bijî naskê Ebû Danîş. A. A, ew amê min e. Nas dikim xweş ser çavê min. Silavê me ji jêr hene. Ehlo sehla ew jî silava li we. Belê înas tê stranê diyarî kê Ez ne bike? înas im. Ha? Ez ne înas im. Warvîn. Eywa. Qisûra me efû bik. Dengê te bû kê înas. Qisûra me efû bik. Cîranê em ji bo wilo. Belê, belê Warvîn kerem bik. Ez diyarî we dikim. Diyarî malbata xwe dikim. Belê. Û diyarî mamoste dikim û diyarî çi kesê me serî dikim. Spas ji bo te. Belê Saet spas xweş. Warvîn. Û saet xweş. Qisûra me efû bik me te nas nekir. Spas. Belê mamoste tê strankê bêjî yan em herin li strankê guhdar bikin? Ev stranek ev bi rastî di ew jî di 79 de di kasteyeke mîn de canê buhara me hat yanî wê çaxê me newîrî û hişkeran bê Kurdistan û em wilo em wilo wek ana huriyata min dibêjin. Îca sêr bê stranê me yanî wilo wek mexza welat Parîzê Parîzî jê dihat. Te dî ne hişkera me di wilo digot. Yanî sêr bê strana tu nerê guhdarî dikê ên û evînî ye bes gava tu ji xwe re bifesirênê stranek Serwelat. Serwelat e. Belê. Em ê li stranê guhdar bikin mamoste û em ê vegerin bêhtir behsa vê mijarî bikin. İnşallah ev stran din 79 de em awaz me jêr danî. Gotin ê lawê apikê min in. Belê. Piştî ji xwe ez tiştkî ez daxwaziya min berî em stranê bêjin qisûrê ava bikin. Ne kerem bik mamoste bêj. Yên ji bo mafê kesî winda nebe ev îzaatê me ez hêvî dikim ji wa ku her strankî mesela wextê diweşênin anî bela dikin anî dihêlin milet guhdarî bike bêjin jî ino ev stran meselen awaz êkê ne gotin êkê ne deng êkê ye. Lê mixabin gelek cara em li va îzaa em guhdarî dikin yani em wilo stran dideynin ser wilo mafê hunermenda winda dibe em ne ser xwe dibêjin ser ji bo huner giştî ye. Belê rast e mamoste. Ji ev stran diyarî ji bo ji bo milet hemûkî. Belê û bi taybet Warvîn Warvîn û Ca Ebdilxenî û Rojda û Rojda ji bo û Hêlîncî. Lê telefona me re heye mamoste em ê vegerînin dûra em ê li stranê guhdar bikin. Elo siba we bi xêr. Elo. Elo. Siba we bi xêr. Serçava. Çawa yî mamoste? Serçava gelekî bi xêr. Siba te jî gelekî bi xêr dikim û Serçava. Te sibaha me newiran dengê xwe. Wey wey tu sax bê spasiya te dikim. Ez Alan ji bajarê Qamişlo. Serçava. Serçava Alan. Sax bê. Kerem bik. Ez im strankî a Baha Şêxo. Baha Şêxo çi stran? Wellahî hema çi be a wî be. Ser serçava wela go bên bîra me em em ê bêjin. Mişkile nîne. Sax be Rebî. Û vê stran ji diyarî hevalê xwe dilo dikim. Belê. Û heva diyarî şervanê me nî YPK vê becê şer de aneka li holê ne. Û tişkî xweş be yanî ser zoqa wî. Belê temam. Serçava. Temam. Serçava birayê Alan. Belê mamoste em ê herin pevre li strana canê guhdar bikin û em ê vegerin. Canê buhara me hat, canê, canê, canê bilbil û gula kir civak, canê, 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 canê buhara me hat, canê, canê, canê bilbil û gula kir civak, canê, canê, canê hemî Kurda bûn xelat, canê, canê, canê kêfa xordeştira hat, canê, canê, canê lê kêfa xordeştira hat, canê, canê, cana kesera xortê dilbirî, canê, canê, canê lê digê xêr û nalî, canê, canê, canê lê digê xêr û nalî, canê, canê, cana min. Canê milet kir hewar, canê, canê, canê lê pîr û ciwan bûn şiyar, canê, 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 canê milet kir hewar, canê, canê, canê lê pîr û ciwan bûn şiyar, canê, canê, canê dinya û alem tek bûn yar, canê, canê, canê te li ser me kir buhar. Canê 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 lê te li ser me kir buhar. Canê canê cana min te sera xortê dil birî. Canê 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 lê dikê qîr û nalî. Canê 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 lê dikê qîr û nalî. Canê canê cana min. Cana min a dil bijon, canê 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 sosin û beybûn tev gihan. Canê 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 cana min a dil bijon, canê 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 sosin û beybûn tev gihan. Canê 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 şînbûn el mêrga şêran. Canê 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 tev dikên kêf û seyran. Canê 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 lê tev dikên kêf û seyran. Canê canê cana min kesera xortê dil birî. Canê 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 lê dikê qîr û nalî. Canê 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 te bibînim cana rengîn. Canê canê cana min. Belê guhdarê me em vegeriyan programa me û ber berdewam e her wiha mêvanê me li stûdyo bi mamoste Salah Osê. Wek ku me got cara din çi kesê bixwaz tevlî me bibe û kar ser jimara me yî telefonê 429 566 niha telefonek me re heye mamoste. Elo siba we bixêr. Wate ji bixêr gelkî bixêr. Serçava. Çawa ne? Sax bira bî hûn çawa ne? Walla baş im sax be elhamdulillah. Kerem bik. Kerem ne silav bike li Usta Salah bikin. Bes kî bi min re yî pêşî? Bavê Arif. Bavê Arif. Belê bavê Arif kerem bik. Sax be. Wate bixêr Usta. Serçava, te jî bixêr baş im spas. Ka nû te gayib bûbûyî ji fenewlo ye? Xwedê a na berî berî dema stran dihat weşandin me ev gotin digot bi rastî yanî kêmayî ne ji aliyê min e. Em her ez berdewam im her karê min muzîk e û bes kêmayî kêmiya kêmayiya ev weke bi erebî dibêjin wesailê îlamî bû. Yanî dema dema ku em wilo li ser xwe û em wilo xurt û weke di qumê de em dimeşîn ev tişt heya wa ji me tune bû weke dibêjê. Vê dawiyê jî em saha me ya daweta bû. Ji sala 2000 î ve me teqrîben ez naçim daweta. Ji xwe îda hew kes min dibînê. Wesailê îlamê jî Boya her yekî ez ji te çepka bidim tê tê li min gerê, ez ji te çepka nedim Xwedê tê li min nagerê. Bi rastî ez dibêjim. Mamosta hefelat hene yanî tiştnedî hene Rast e, rast e hefelat jî ew jî piçikî şixul ji war divê muteahid jêr dibin. Bes bazara min çi bû ez sala 2000 î ve salê carkê ez diçim Ewropa. Ez digerim îca sêr bê milet jî baweriya we de ku ez ne li vir im. Wala kano ez jî ez jî wilo mutweqan kano tu ne li vê dirê yanî ji ber ku dengekî dengekî wek ê te yanî herama ku wilo bê jibîrkirin û bê qutkirin û cemaîrê te yanî te dev jê qere yanî ev nake weke mamostakî dev ji medresa xwe biqere weke sekreterek dev ji hizba xwe biqere wek reîsek dev ji miletê xwe biqere yanî. Saet xweş. Xwedê me ev mesûlîk mezin e bi rastî jî yanî Ana me milkê xwe yî milkê yanî. Heqê heqê milet li hunermend heye gelekî ê hunermend jî divê heqê miletê xwe bidiyê de ji ber ku hunermend hunermendê resen ha ê ê milet e ne ê hizbekê ne ê şexsekî ye dibêjim. Hunermend ê miletekî ye û û hek kêmaniyê em hebin jî ez lêborînê dixwazim ji milet hemû kî ez dîsa ez berdewam im înşallah. Em dixwazin tu vegerê wek berê û hîn jî tu xortî û newert îzaha hêvî. Belê spas bavê Arif. Spas bo te ji bo îzaha hêvî îro îro wilo wek dibê rihakî nuh danima. Newert newert. Goy tu sax bê. Bavê Arif tu daxwaziya strankê ji mamoste dike? Wellahî li ser waye hûn texsîr nakin yanî waye hûn. Teqsîr nakin saet xweş. Belê ser çava bavê Arif spasiya te dikin ser çava. Mamoste me çi stranê ji bavê Arif re bêjin? Xwedê ka em em hema tiştê ku em bêjin em em ê jê re bêjin. Bes berî berî em stranê bêjin. Ser vê mesela yanî divê di vê demê xas vê demê de go elam tune bê tu ebqerî bê tu çi bê tu tune yî. Belê rast. Berê newlo bû. Berê elam nebû. Yanî heya bi zorê belavokek hebû. Ew jî yanî behsa huneriyê tê de nedikirin. Bes hunermend nav û dengê xwe distand di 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 Kurdistanê hemûkî de ser mistewa Kurdistanê dikarim bêjim heta ser mistewa cîhanê hemûkî. Belê. Bê elam bê tiştek. Bes ana elam bûye yanî şerek ew jî sîlahek e. Mixabin. Tehezûb çêbûye bi rastî, ez bi rastî diştalim. Ti ne ji hizbekê bê îşê elameya aştî nîne. Belkî îtîrafê jî bi te nekê. Bes ê me ke Selah Hosê ez dîsa îtîrafê bi va qat tişta nakim. Ez bîr û baweriya xwe karê xwe dikim. Tişta ez pê qaneh bim ez dikim, tişta pê neqaneh bim nakim. Tişta ku fêde hebe ez ê bikim ya zirar hebe ez nakim. Wextê min tişt ne zirar û ne fêde jî nekir mana dîsa min fêde kiriye. Mesela huneriyê yanî mesulîk mezin e. Divê divê wek gavadî jî me got divê wek namekê divê tu bi emanetî bigihênê dawî. Bes me got ew jî ne rok û du sê ne salek in. Bes înşallah di rojên bê de em berdewam in. Dîsa niha dîsa di cewê muzîkê de me ez werşê ez ez wa çê dikim ane. Bes te xwe piçkî dûr xistî yanî va em dibînin gelek gazina ji vê yekê dikin mamoste. Rast e dûrbûna dûrbûna min wek min ji te re got sebeb. Belê belê. Sebeb divê divê yanî yanî belkî hinek ana aciz bibin jî. Yanî em ez dixwazim nêzîkî milet hemûkî bim. Belê rast. Ne nêzîkî şexsekî ew nî hizbekî bim. Rast. Rast. Belê mamoste, em bi hêvîna ku tu tiştên nih ji me re pêşkêş bike û em ji dengê te ti carî em naxwazin qut bibin, qisûra me efû bik. Telîfonek me re heye. Elo, siba we bixêr. Siba bixêr. Ser çava. Merheba ji we re. Ser çava ye hela. Hûn çawa ne? Sax bi re bê. Em ê bêjin hema ne mamoste û ne Salah Osê. Salah Osê ne yanî xeniya em tarîf e û ne dengekî hûn dayî. Spasiya te dikim saet xweş. Çawa ye? Baş in spas elhamdulillah. Tu hunermendkî xemgîn î tim dilê te wilo xemgînî tê de ye. Sax be ya. Bi rastî wilo wilo hunermendkî nazik bi dengê xwe, bi mistê xwe, bi teamula wî bi xelkê re. Bi rastî kêfa min gelkî ji dengê te tê. Sax be spasiya te dikim. Sax be walla wilo yê jî însankî wilo mutewada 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 kar her ber firnê bisekin wilo nanê xwe bîne û ge ê muwatin ge adî bieyşe heyata xwe wilo bêge ino tiştek cem wî hebe. Ez saet xweş yanî fehmim tefkîra te gelkî xweş e. Mero ser huriyeta xwe be yanî tu çawa bê divê tu weke xwe bê. Ji bo êm êm ez wilo me yanî ez nikarim xwe bikim warkî dî de. Yanî ez wek xwe dimeşim, ez wek xwe distrênim, ez wek xwe dişixulim. Saeta te xweş. Wextê gava ne bes e mal dengê te guhdar dikim. Carna wilo ez bînim tu dimeşî ya li derkî wilo ez te diraxibînim bi teserûfatî. Yanî ez ne ino bes li însan ez li giş hewlo dim. Ez bînim wilo tu gelekî mutewada. Xwedê carna el piskilêt siwar dibim, carna motor e, carna speyam e, carna tiştek tune ez wilo meqtû dimênim. Mutewada mutewada ca wilo xwedê hinek ter diştexilin wilo tu Tu nabî yan nik deyn ser nik wilo meselen derbas bin. Carkê mehelek te li Şamê hebû wilo latê min carkê hatin ku derbas bin rûnê wilo xweşik iştexilîn wilo wek însankî wilo ne ino ez hunermend im çêna bi her kes û ya li mehela xwe rûnenê û ya wilo tu dikevî ez bêm tu ne dilê me re dilê xelkê gişa jî. Saet xweş. Stranê te winda nabin winda nabin ya neda wellahil azîm stranê winda nabin yanî dengî na wilo Bes wilo tu timî xemgîn î nakenê jî ha cara. Ê wela va êva mer dikene Sara. Wela min zanî va te îro li wir zê hatibû mamoste. Rast e rast e dizanê dengbêjî anî muzîk jî weke dê beş in. Beş in hene dengin hene qewîn in, dengin hene çiyayî ne, dengin hene rexîm in wilo ê min min xwe min xwe di vî warî de dît û heyata min de jî Yanî qisûrê efû ku hemû xemgînî bû. Yanî Xwedê Xwedê wilo dixwaze weke dibê mewhîbe daye yekî. Xuyayê ser rojê te wilo dilê te wilo tije hizn û çîk û wilo. وقتا تشتغلي جيولو نا مثلا كان يعني بهن فره كاري مثلا ده اشتغل يا بيش او اشتغلي كي تاني بيش. ساعت خوش. ولو تقالك براستي كيف ما كسرت كيف ملت حمشت. ساعت خوش. چ سترانê bixwazî ji mamoste Salah؟ والله ستراني وي حم خوشن أزنابي كسكي يكي تفضلي مسر يكي. بله. يعني أشقا بيجم خديت كان وصفين مدح كنا مسر بيش سارة كرمك. ستراني كي قل كيلو بناض أو سلابي. سلافي تجهانا من. إيه ما قلت سارة ما قلت. برا. والله ما قلت. خديم مهرات يفكروا دي هما هما ستراني تحم خوشم براستي. وكي ستراني بيجي نوكو يجد بيجي. بلي راس. يعني او هستك خاص بيجي دو تكبدلي مرد عين. مرض عن انه اب صلاح اوسي وقتها قامت تستري. ساعت خوش. بلي سارة. تمي تخازن تتمو تعمل بيش. ام ام سران كسر كيف خوش تربي سران كفن انا هذا. تمو دايما تخازن تلبيش ودنك تتمها وأمي احساتها بك. صعب. خوش قالكي ساعتها هي في اف ام كتقولوا استضافة كرير. سلامات سرجعوا. ما مستكرم بك. Ez stranke bêjim bi rastî ev xuşka Sara اشتغالية gelkî xweş bûn. بله. بس باور yani ez ev tabiatan yani nikarim yani tê nefsa xwe li hevalê xwe mezin ke yani tê tê nefsa xwe ji bo çi mezin ke yani çima tu hunermendî ne hunermend jî insanek e wek va insana hemû ke bilaks hunermend insanekî ku êgo pir diezibê pir xemgîniyê dikişênê û pir difikirê pir yani heta nerîna wî ji dûr re neweke nerîna insanê adiye û pir welatê xwe ve girêdayiye miletê xwe ve girêdayiye bi kêfxweşiya wa bi nexweşiya wa ve girêdayiye û piştre yani di hunerê de tasannuع weke dibêjin faşil e bê hunermend re. Belê rast. Divê weke heqîqeta xwe bê ticarî xwe neguherî. Guhat guhertin mana tu nema ew kes. Ji me ka vê stranê ka dîsa em nexeribtin caran em dixeribtin jî bes em ji bîr dikin lêbûnê dixwazin. Ev stran jî demek dirêj e ew jî di kasîta yekemîn de. Wî heyva dike rihnî di şeva tarî. Terîhanî û tu nêrgizî û tu gulnarî. Wî heyva dike rihnî di şeva tarî. Terîhanî û tu nêrgizî û tu gulnarî. Tu kes nîne di rengê te di nav qîza de. Kes nîne di rengê te di nav qîza de. Te dil hala ceger bû xwîn gula bû harî. Tu wî dil û canê min, tu wî hal û malê min, tu wî dil û canê min, tu wî hal û malê min, tu wî eşqa dilê min, nûriyê te me gul perî. Tu wî eşqa dilê min, nûriyê te me gul perî. Tu wî heyva dike rihnî di şeva tarî. Terîhanî û tu nêrgizî û tu gulnarî. Tu kes nîne di rengê te di nav qîza de. Te dil halan ceger bû xwîn gula bû harî. Wey saet xweş mamoste me em vê stranê diyarî alan dikin her wiha bavê Arif û Sara telîfonek merheyî me vegerînin mamoste. Elo sibaha bixêr. Elo sibaha bixêr. Ser çava. Hûn çawa ne? Sax be mamoste Îmad. Belê. Rêz û silav ji we re û ji hunermendê me yê mezin Selah Osê re. Ser çava mamoste. Mamoste ez te me vegerand salê heştê di talînata tu wek dibêje. Belê. Yanî bîranînin gelekî xweş te anî bîra me bi rastî. Wê saet xweş. Weko weko yanî em te te ji zû ve em gelekî ji zû ve nas dikin lê em dikarin bêjin hunermendekî çawa bêjin yanî xwedî rol bû di dema xwe de û. Bi rastî yanî ke deng em ji çûkanî di me stranê te me gelek digotin. Sabe spasiya te dikim. Belê û bi rastî wek berî ana te gotine gelekî xweş got ser mesela ragihandinê û ser yanî rewşa hunermend vê demê de. Bi rastî yanî gotina te te tiştê dilê mero de te got, te tiştê dil de êşa hunermend te da xuyakirin. Belê. Sabe bi rastî yanî tiştê mero pê dihsê mero dibêje. Belê rast e. Mero hîlal xwe neke yanî hîlal xeyrî xwe neke. Belê rast e. Û bera acizî jî nebe mero heqîqet kê bi rastî kê dibêje. Belê. Helbet gerek acizî tune nebe wek te got ji rastiyê gerek acizî tune nebe. Ragihandinek wek hêvî di devera me de bi rastî mixabin yanî ez li gelek deverê dijî dibêjim gelek ragihandin hene ser mesela yanî aliyên wan î xuyanî hene aliyên wan î girêdayî deverkî hene lê ez bi rastî yanî ne ku ez bi Radya Hêvî re diaxivim Radya Hêvî yanî Ji aliyê ragihandinê de wek dibê serxwebûnek taybet wê pê re heye. Ji xwe ev jî cihê kêfxweşiyê ji cem me ku em yanî em berê xwe didênê û em dengê xwe di riya wê re jî didin xuyanîkirin. Yanî ez dîs min gelek carî gotiye û car dî ez dibêjim xwezî ragihandinê me tev şefaf bana wek ku ana Radya Hêvî wilo şefafî pê re heye. Spas mamoste. Belê û Cihê kêfxweşiyê gava dem di dengê hunermendekî wek. Wê sabe bi rastî mamosta yanî ev ev tiştê ragihandinê yanî tiştinek girîng in ji milet re. Belê rast e. Yanî wextê o gava wextê ana te digot li gor li gor vî vê tefkîrê te got wilo bin. Belê. Ew pêşketin çêdibê, ew huriyet çêdibê, ew demokratiyet çêdibê û ev tişt giring in ji miletekî re. Û em miletek in ne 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 şerîhek in ji mujtema weke dibêjê. Belê. Wextê mero li salihkî am bigerê yanî tiştê giştî bigerê bi qisûrê efkim ji tanî erebî gelekî bi kar tînin. Bes ji bo xatirê em em Belê belê rast e. Wextê em bixwazin em pêş kevin bibin wek van mileta divê em weke te gotî şefaf bin. Belê. Go şefafî nebe xap û hîle wê hebe û xap û hîle Damara weke dibêje fesada paşketine wextê tu li pêşketinê digerê vayê xuya ye por pêşkeft ser çava ehl û ser. Yanî îro ez hunermend im meselen ez ê bêm alavik ragihandinê ez ê rûnêm heger ez ne bi azadiya xwe bistirêm û ne li gor ez dixwazim bi rastî ev yanî ez mero cê xweşiyê tê nabîne yanî ji ber ragihandin îro mirêkek e mirêka gel e gel dixwaze xwe tê dibîne kî be dixwaze xwe tê dibîne em gelekî ser we dirêj nakin spasiya we te dikin stranekê nizanim te gotiye di bernameyê de te negotiye ez strana felek destê xwe nadî kes bila va heger heger Serçava Xwedê ez karim ji te re meqtakê dua bêjim mişkile nîne bes belkî ne bi timametî min ji bîr dike. Erê rast e te zû digotî. Ew be yan jî ew demê berê tu bîni bîra me stranek wilo govenda di te digot tiştekî wilo berê. Em ê niha bên ser vê xalê mamoste Emad. Belê belê ji ber ez ez û ez û hunermend Selah em gelekî yanî me hevdû dîtî di şahiya di dîlana de carê em bi Birayê Fewzî Hesen ji xwe rêz silavê me jê re. Gelek silavê me ji Fewzî Hesen re bi rastî ew jî hunermendekî serxwere ye lê mixabin wek ev mewduê ana me got ê wek Fewzî Hesen û wek gelek hene winda dibin îca milet jî dibê çima hûn winda bûne. Muşkile nîne ji ber ku sebebek heye sebebê windabûnê heye. Ev jî ev jî gava yek li mero bipirse ji xwe ev jî cihê xweşiyê kêfxweşiyê û serbilindayê gava gelê mero li mero bipirse bi rastî yanî hege yek ji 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 cumhurê mero bi ji gelê mero bi mirovek tenê bi şexsek tenê mero dibîne li mero dipirse wek yanî teşcîekê bêhtir çêdibe li cem piştgirîk çêdibe ji hunermend re yanî manewiyatê mero bilind dibin û bêhtir mero dixwaze Mero jî bi gel vi girêdayî bi spas spas dikim ji we re me gelekî ser we dirêj kir. Strana gotibêj jî ez diyarî çi kesê ku ana li me guhdar dike taybetî birêz. Helbestvan Îmad Hemdî heger me guhdar dike û heg birêz Fehed û birayê Salih ez diyarî van teva dikim çi kesê ku dengê me çi wan û diyarî grûpê hêvî tevayî dikim. Spas mamoste. Rêz û silav ji wan. Spas serçava. Saadet xweş bi rastî ji nexweş gotin. Belê. Yanî em jî di nerîna min de çi kesê hunermend bê ku miletek nebêje tu hunermend î, huneriya wî nehêje difiringa. Belê. Yanî hunermend gava dibînê milet wile bêhtir tişeceyê weke dibêjin pêş dikeve û bêhtir dikeve bin mesûliyê de. Bi rastî mesûlîke mezin e û hunermendê bê cemhûr bê yanî talî milet Mamoste ne hewce em ji te re bêjin tu bi xwe zanê cumhurê te heye û kesê li te guhdar dikin pir in. Ez pûlo pê dihisim Belê rast e. Cihê kêfxweşiyê de me. Telîfonek mer heye. Elo spa we bi xêr. Dem baş. Dem baş, serçava. Çawa ye xwişka Neda? Serçava Fehed çawa ne? Hunermend Fehed Beko bora ye. Silavê me ji dengê hêvî re û ji mêvanê me bavê Lava re. Bi rastî îro ronayî da dengê hêvî. Em kêfxweş in ku îro li cem we yî û mêvanê we yî bi rastî. Belê birayê Fehed sax be. Spas birayê Fehed walla ez jî ez jî îro kêfxweş im îro. Sax be bavê Lava. Bi rastî kêfxweşî ki gelekî mar çêbû. Îro me em dengê te guhdar dikin û miletê Qamişlo bi tevayî û çi kesê dengê te dirwa. Spasiya te dikim Fehed. Bi rastî silavê koma şêra jî ji dengê hêvî re û ji bavê Lava re em dişînin bi rastî. Ser çava bi koma şêra. Sax be û em. Mamoste Mehmûd Murad û Şivan Remî jî me re yî, ew jî birakî me nî alîkar me re û em taybet dişînin ji koma Feraşîn re bi rastî û em diyarî eke karmendê hêvî bi tevayî dikin û bi taybet jî em diyarî Îmadê Darî dikin, ew jî hunermendekî me ye û gelek spas em ser we dirêj nakin. Daxwaziya çi stranê dike? Xwedê hema çi hunermendê me. He? Îro îhrac gelek heye, we tişkî bêj me ji bîr nekiribê. Bi Xwedê hunermend Selah Osê bi rastî çi ji devê te derkeve xweş e bi rastî. Em gelekî ser we dirêj nakin, em dixwazin derfetê stranê piçkî bêtir be ji aliyê telefona de û spasî ji we re. Temam, ser çava birayê fe. Sax be. Ser çava. Spas. Mamoste tê strankê bêje yan em Kêfa we. Bêhna me fire bi piçkî de. Bêhna xwe re xweştir e. Bêhna fere. Belê mamoste ez dixwazim ji te bipirsim bê kîja hunermend herî bêhtir rola wî na li ser te heye yan jî bandora wî li ser te heye? Xwedê çi çi hunermendê hebe yanî illa bi hinka esir yanî. Belê. Illa tesîrek heye. Êm bi rastî tesîra mamoste Muhammed Şêxo rehma Xwedê lê be. Rehma Xwedê lê. Wê çaxê yanî min xwe nêzîkî wî dît ez nizanim ji ba Xwedê bû çi bû. Bi rastî tesîrek mezin jî li min tesîr kir. Te wê çaxê tu giya ser ne mamoste û? Me giyan ser. Min stranî digotin berê berê yanî stran nebûn berê got telîfê bikin û telhînê bikin. Tesîrek mezin jî li min bû. Min stranî jî digotin heta derecakê nû te kifş nedikir ka ew e ne ew. Erê erê xelk nava wek dibêjin dixerbitîn. Tê bîra min careke gava ji nû baz dabû. Dawetek li Hesîça bû li Ezîziyê tê bîra min di wê çaxê de ez çûm. Mikrofon deng diçû alemê Yani heta xwediyê dawetê jî ecêb mayî ma ev qa milet hatiye dihatin faciîn. Me jî nizanîbû çi qisat e. Bi rastî wê çaxê stranê min nebûn hemû ê Mihemed Şêxo bûn min digot. Ê di hisiyan ino Mihemed Şêxo va vegeriyaya va dawet kir. Heta vê derecê wilo çêdibû. Xweş e. Em strankê Mihemed Şêxo bêjin mamoste? Em karin bêjin. Yala kerem. Çi stranayên bêjin? Stranek ez gelkî wilo ez ez pê kêfxweş dibim. Bêjina te nayê hemû. Xweş e kerem. Bêjina te nayê, bêjina te nayê, Wej bir evînê ez ketime tayê. Bêjina te nayê, bêjina te nayê, Wej bir evînê ez ketime tayê. Li ber şibakê ez kor dinayê, Derdê te kuştê kirime balayê. Bêjina te nayê, bêjina te nayê. Wej ber evînê ez ketime tayê. Ez her dinalim şevta êvarî Rondik ji çavê min têne xwarî Ez her dinalim şevta êvarî Rondik ji çavê min têne xwarî Lê dost razaye ketiye tamarê Lê bê te çi bikim xewa min nayê Pêjna te nayê, pêjna te nayê Wej ber evînê ez ketime tayê. Bavê me çi bike em ji hev nabin Diya me çi bike em ji hev nabin Bavê me çi bike em ji hev nabin Diya me çi bike em ji hev nabin Yên tev de bimirin yên tev de rabin Şeva ser avê bîra te nayê Pêjna te nayê, pêjna te nayê Wej ber evînê ez ketime tayê. Saet xweş mamoste, saet xweş. Hesan telefon mer tune ne? Belê. Mamoste em ê bên behsa şahiya bikin. Piçkî em ê te vegerînin wilo paş ve. Em behsa şahî te çawa hazir dikir, te çi stran bêhtir lê digotin. Û got bêjin gelek fesl hene dîlana kurmancî yan jî şêxanî te lê dixist. Dixwazin tu bêhtir ser vana ji me re biaxive. Rast Xwedê ev ev bazara daweta yanî wê çaxê ev xwe nediçûm daweta yanî ez navdar bûbûm bes nediçûm daweta. Bes vê talî mecbûr bûn em herin daweta te dî tiştek nebû ji daweta pê ve milet te bibîne. Ne televîzyon hebû ne tiştek hebû. Em çûn daweta jî dawet jî yanî şixulkî gelekî giran e ser ê hunermend. Û wê çaxê hunermendekî tenê diçû dawetê. Ne wek a ne. Divabû tu şêxanî lê xê, tu kurmancî lê xê, tu minewehate lê xê weke dibêje bagiyê bû, nizam çi bû. Hurzî wê çaxê hebû. Ez ez wilo fikirîm ino ez tiştkî nuh têxin daweta de. Ji bo xatirê hê bêhtir xweştir bibe û em hunerê jî tê de kar bênin. Yanî min re bû grûp çêkir. Yanî org bû, taqimê ritmê bû, derbek bû, dahol bû, drums bû. Heya bi gîtar bas min bi kar anî di dawetê. Belê xweş. Gelkî xweş derdiket. Te karîbû li ber dîlanê jî bike û tu karîbû rûnê guhdarî jî bike. Belê. Di ev ev min jî nerî ino ev uslûbekî gelekî nacihe ji bo milet û şahî jî wextê kêfa te neyê tu narabê nareqsê. Ekîd. Divêt yanî şahiyê xweş kir. Bes şixulkî gelekî giran bû em teabîn gelekî. Heya diha dereca carna em me xwîn tavêt hingî û yanî zêdeyî 10 saetan me distrand 24 saetan. Yanî ne wek ana meselen çar hunermend çin heta ku dîlanekê lê dixin. Yek îxtîsasê şêxanî ye. Ez ê niktekê jî ji te re bêjim ana. Yek îxtîsasê wextê bûk tê. Yek îxtîsasê siloya taliya şevê yanî çar pênc hunermend in li Şamê bû. Çarê de hevalkê min ez dîtim wilo veciniqî wilo mufacee pêr çêbû. Ti li vir bûyî û min de xeydî û yaw. Kuro çi bela te yek heydî bê naxwe feraka goş. Duh data kurkên bû. Ê min got ser xêrê bê. Got na min zanîba ti li vir î. Ê min got wallah li vir ba me zê te got ba min zî bêm te negot. Min got na ti keyî ez meseleyê ji te re bêjim. Ji me piçikî belkî mewdû dirêj e jî bes mufîd e. Na na bêje kerem bik mamoste. Goya go go gotine min go go etxem firqe di Şamê de ya. Min got etxem firqe ya berxwe ser çavan. Wilo min çûn dawetê ku bûk hat rûnişt betal kirin min diyek hat cem min got xalo ka heqê min. Got min çima tê dev ji dawetê berdê û herê got na xalo ez ê wextê bûk tê. Hew. Ez ê herim bûk nedî hene were. Belê. Gola min dayê çû. Got yekî dî hat got tu ê çî got xalo ez ê Şêxanî me. Yekî dî hat tu ê çî got ez ê Kurmancî me. Yekî dî hat got tu ê çî got ez ê Taliya Şevê me. Belê belê. Şeş heft însan heta got dawetek lê xistin. Belê wilo bûye Yanî tê mamoste. bîra min Seîd Gebarî îhtîrama min jê re gelek heye û silavê min jî jê re hene. Belê silavê min jî jê re. Yanî heya têla yî diqeta, têla tembûrê diqeta di ber dîlanê de. Dîlan betal nedikir. Bi stran digot û reqs berdewam bû, têla xwe siwar dikir û heta Şêxanî, Kurmancî, Bagî, Hûrzê, Erebî, ez ji te re bêjim heta vê tanî bû çobî, mobî û ev tiştê wilo jî heta va tişta me me bi tena xwe bi kar tanî. Tê bîra min cîkî em hazir bûn. Mamosta Mehmûd Ezîz hazir bû di dawetê de. Silavê min jê re jê re hurmeta min jê re heye. Yanî heta wîna hunermendkî mezin e gelekî. Got hela ji we re got yekî tenê dawetê hemû kî gişî dimeşêne. Belê saeta we xweş mamosta. Xwe karekî gelekî mezin e meşandina dawete. Rast. Lê we gote gote bêhtir hemû dîlan bi cî tanîn. Tena xwe bûm bes bêhtir grûp mir hebû ê muzîkjen. Wek taqim Temam bû me re heta bi gîtar bas weke dibêjin me me bi xwe re daxist û her yekî dewra wa jî me da wa me wek tewzîek mûsîqî me çêdikir. Belê rast. Yanî yanî feniyên em diçûn bazarê. Em ê çi strankê wilo şahiya bêjin ji guhdarar mamoste? Ya stranek şahiya wallah ku em tê de nexerbitin em ê bêjin. Me gelekî di di Şêxanî de bi kar tanî û gelkî kêfa elemê jê re hat. Ji van gula gulek min e. Kê ew dît got ew ya min e ew bi xwe ew ser Kurdistanê me digot yanî remza wê me gul şebihand bi welat. Ji van gula gulek min e. Kê ew dît got ew ya min e. Ji van gula gulek min e. Kê ew dît got ew ya min e. Ayrê gulê. Gula min ê ji van gula gulek min e Kê ew dît got ew ya min e Ji van gula gulek min e Kê ew dît got ew ya min e Ey lê gulê gula min ê. Gulê sozek nirdabû, ser wê sozê nemabû. Gulê sozek nirdabû, ser wê sozê nemabû. Te ez hiştim bi tenê, te hatin malê dinê. Te ez hiştim bi tenê, te nadin malê dinê. Gulê ji van gule gulek min e. Kê ew dît go ew ya min a ey lê gulê. Belê saet xweş mamoste spasiya te dikim. Mamoste ez dixwazim bêhtir em nas bikin ku kesek ji zarokê te gelo ev kar ji te girt yan na? Xwedê bi rastî yanî ez ji malbatek ne hunermend im. Belkî ne ku ji hunermendiyê hez nakin, bes nakin kar bi xwe re yanî yanî weke dibêje ne ji bav û kala de ez hunermend im. Yanî nerînek min hebû, yanî hengî me astengî dîtin û ezab û êsîrî û qehr û mehrûmî, min nexwest zaroka min jî wilo bibe. Yanî min erê min min huriyet ji war hişt, yanî min got hur in ew gava ew bidê ser ya huneriyê ew hur in, wextê bizira hunermendiyê tê hebê. Belê. Ema tê nebê ez wa bicihênim ser wa min got bere yanî bi rastî ezab e gelekî. Yanî bere carna lêborînê dixwazim ji milet xwe carna gazinka xwe dike ewel cara belkî em dê wela em ê hunermend diezibê gelekî. Yanî behwar ke ê hunermend xwe dikê wek mûmekê xwe dişewitêne ji bo rohniyê bidê te. Belê rast. Min xwe zarok kem wilo bê lê dîsa zarokê min jî erê ne ku ji hunerê dûr in na. Bes nekirin kar ji xwe re. Belê. Bes wilo wek got dibêjin wek mewhîbakê ji xwe re bi kar anîn. Ê ê minî herî biçûk ew mewhîbe pêr heye ez bawer im wê wê bide ser vê şopê. Em bihêvî ne. Ez wek carna digot ka me bielmê min digot ma kesî zeelmandim. Belê rast. Rast. Rast mamoste. Mamoste mênha piçkî wilo bi kurtayî behsa folklor bikin. Gelo tu çi karî ji me re biaxive li ser folklorê kurdî? Saet xweş. Folklor yanî mirêka mileta weke dibê dixwaze miletkî nas bike ka li folklorî binêre. Û folklor tiştekî derûrî ye yanî ku cîlê me ji dest hev bigirin winda nebe. Yanî erê tiştê nû giring in ji bes folklor jî divê mero ji bîr neke. Ji ber ku esasê her tiştî ye. Mero mero ji folklor întîlaq dibe weke dibêje. Em karin strankê bêjin folklor rehmetiyê Mihemed Şêxo jî gotiye. Rehmetiyê Tehsîn Taha jî gotiye dilo ez bimirim. Bi rastî folklor e. Belê, kerem bik mamoste. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê buharê Dilo ez bimirim dilo qurban li vê buharê Tirba min bikolin dilo qurban li dinya darê Tirba min bikolin dilo qurban li dinya darê Wezîn û bimirim dilo qurban ji kerbê teyarê Wezîn û bimirim dilo heyran ji kerbê teyarê. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê zistanê Dilo ez bimirim dilo qurban li vê zistanê Tirba min bikolin dilo qurban li Kurdistanê Tirba min bikolin dilo qurban li Kurdistanê Wezîn û bimirim dilo qurban ji kirdê te canê Wezîn û bimirim dilo heyran ji kirdê te canê. Dilo ez bimirim dilo qurban li vê Parîzê Dilo ez bimirim dilo heyran li vê Parîzê Tirba min bikolin dilo heyran bin dara gwîzê Tirba min bikolin dilo qurban bin dara gwîzê Wezîn û bimirim dilo heyran kerbê te qîzê Wezîn û bimirim dilo qurban kerbê te qîzê. Saet xweş mamoste, spasiya te dikim. Mamoste wek ku me nas kir vê taliyê û ji rewşa ku welat tê derbas dibe gelek hunermenda berê xwe da xerîbiyê yan jî koçber bûn. Nerîna te di vê yekê çi ye? Xwedê bi rastî me mero pê têşê û penaberî tiştkî gelkî giran e. Carna zirûfin hene mero mecbûr e. Bes hema derveyî wilo zirarek mezin li welat dibe û hêviya me ew e ê ku penaber bûyî jî vegerê welat. Belê. Yanî wek di mesela dibê Şam şekir e welat şîrîntir e. Belê rast e. Çiqa li xerîbiyê tu tu zengîl bê perê te zehf bin û çiqa tu li welat de feqîr bê wê bawerke wê wê xweştir bê jiyana xerîbiyê. Piştre penaberî vê dawiyê çêbû ez dibêjim bê sûc û bê sebab. Belê. Belkî esbabin hebûn. Hene jî esbab. Bes nagê dereca ku mero penaber bibe. Mero mero birevê. Bi rastî xebera birav ez kar tênim. Mişkile nebû yanî jiyana anha di welat de bi rastî jiyanek zehmet e. Jiyana aborî gelkî zehmet e. Belkî ji hemû kesî neyê. Bes karîbû meselen ji malê xortek penaber bibe ji bo xatirê alîkariya ehlê xwe bike. Bi rastî em naxwazin welatê me vala bibe. Carke dî jî min got cîkî min got wextê em li welat digerehan welat ji me penaber dibû. Bes ana welat hatiye em penaber dibin. Bilakis firseteke divê em îstixlal bikin. Welatê me xweş e, welatê xwe ava bikin. Bi rengekî demokratî, bi rengekî zanîbûn. İnşallah ev penaber jî rokorî hemû vegerin malê xwe, welatê xwe. Belê. Mamoste bêhtir ew kesê hunermend gelo dema ku penaber bibe yan jî koçber bibe gelo li welatê xerîbiyê awaya mafê xwe distîne û kare vî karî li wir bike? Aha na. Gelek jê sedimî. Yanî gelek hunermend sedimîn di fikra we de penaberî wê bêhtir pêş kevê meselen ji aliyê huneriyê de. Rast e ê hunermend divê bigerê li cîhanê. Yanî hunermendê di mala xwe de rûniştî bê ti pêşketin pêr çênabe. Bes ne mesela ku ez penaber bibim. Tesîrek mezin li wî tê û li hunerê bi xwe jî hunera wî bi xwe jî tê û dikeve warekî de divê heme xwe meîşet bike û dizanê wextê yanî hunerî ez dibêjim mebdeek e. Exlaqî ye, seqafî ye, îctîmaî ye, welatparîzî ye û ke dibêjê divê tu dev ji van qat tişta berdê, tu xwe biguherê. Yanî bi rastî bi rastî ne xweşka ez tişta alî ne baş bêjim ez îhtîrama min ji hemû kare heye. Bes wedekî gelekî zehmet e ez naxwazim kes penaber bibe. Belê. Te penaberî dîtiye mamoste Selah? Xwedê ez penaber nebûma bes min xerîbî dîtiye. Te dî ez gelekî disafirim. Sala du hezarî de ez safirîm heta 2000 û heta 13 jî 2013 jî 13 cara ez çûma. Yanî xerîbî xerîb yanî heke di welatê xwe tu carkê bimirê tê herê bes xerîbiyê tu her ro dimirê. Her ro mirineke. Belê mamoste em bi hêvî ne got kesê penaber bû ew vegerin her wiha rewşa welatê me bêhtir xweş bibe. Xweş dibe û wê xweştir bê û hemû vegerin malê xwe. Belê mamoste em rastî destê me ji te nabe lê em giyan dawiya xeleka xwe îro ştexaliya te îtalî ji guhdara re wê çi be? Xwedê ştexaliya min hurmeta min ji milet hemûkî re. Çûk û mezin û xort û jin û kal û ez ez lêborînê jî dixwazim ji hemû ka ku ez belkî kêmanî ne me hene. Ew kêmanî jî ne bi destê min in. Heqê milet li me heye ku em mafê milet bidinê de. Hêviya me ew e welatê me xweş bibe. Ev şerê hene xilas bibe û ez gelkî gelkî spasiya va şervanê me dikim dîsa YPK û YPJ û pêşmerga çi kesê ku şerê vayê Xwedê nanas dikin û înşallah welatê me bi xêr û selamet be. Hêviya me ew e ku hemû serkeftî bin. Spas ji bo we jî, spas ji bo Radyoya Hêvî ku îro ev derfet da me. Bi rastî dilê me gelekî vebû. Spasiya we hemû kat. Cî cê we ye û got bêjin û mal mala we ye. Siheta we xweş, mal bi xwedî be înşallah. Sax be Rabbî. Tê strankê ji me re amade bike, em ê pê xeleka xwe bi talî bînin. Dixwazin tu bêjî mamoste, em ewle bi kurtayî. Tişkî ji Mihemed Şêxo re em bêjin. Ez ê bêjim wala ev daxwazî bû me ji bîr kirin dîsa bi dawa lê bêjin. Baş mamoste em ê xeleka xwe bi talî bikin û tê stranê bêjin. Tamam. Belê guhdarê me em giyan dawiya xeleka xwe îro ta xelekek din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de. Felek destê xwe nadî kes bêlava ne wek ew tê te girtin ew bilava Felek destê xwe nadî kes bêlava ne wek ew tê te girtin ew bilava Ne ahoye ji dûr va lê binêrim ne kergoya ku bigirim wê birava Ne ahoye. Ji dûr va li dihêlim Me kergoya xwe bigirim û birava. Heya 10 sal li ber ber ez dinalim tu nebî ji besa mala te ava. Heya 10 sal li ber ber ez dinalim ji besa mala te ava. Bi van xapa te ez kirim ceger xwîn besa êdî felek mala te nava. Bi van xapa te ez kirim ceger xwîn besa êdî felek mala te nava.